ku tu ji Efrînê derdiketî û ber bi rêya navçeya Reco ve diçû, destpêkê te didît ew çiyayên Emanosê bi wê çiyayê wê berfê yê ku bayê hênik ji wir dihat te hemêz dikir. Lê piştî ku êrîşê dagirkeriyê bi ser Reco ve hatin, êdî dûmanê reş şona bayê xweş û spî ji wê berfê dihat. Em ê di vê serpêhatiya malekê de tiştê ku di wê navçeyê de hatî qewimandin û berxwedaniya ku ji aliyê gel ve hatî kirin bi hev re nas bikin. Merheba ji we re em îro bûne mêvanê malê we ji ber remê serpêhatiya malekê. Berî jî em dixwazin we nas bikin. Navî te bi xêr çi ye û him jî hûn ji kîjan gundî ne? Destpêkê wî bi xêr hatin. Nîvanên hêca. Ev navê min Cemal e. Navçeya Reco, merkezê nahiyê Reco me. Esasî me ji vir e yanî. Belê. Reco cografiyê wê em berî giya dixwazin nas bikin. Coxrafiyê wê Reco derdorî 60 gundî me ku pê de girêdayê di meydanliqê de bigire û were û heta Be'dîna û Memila û Umera vî hêlî wî hêlî din heta gundî Qêsim, Zerko, Çûbana yanî di wê çarşofê di wê ewê de derdorî 60 gundî pê de hatî girêdan. Mewqeyê wê coxrafî ser tepekî biçûk e. Reco hatiye avakirin. Piraniyê şêniyê wê Reco jî vir ji va gundina hemî tê de hene. Hev gundina girêdayî wan û derdorî Reco jî şîrînbînî wê, xweşikbînî wê derdorî wê çiya ye. Yanê dortê çiya de bayî xweş e. Derek vê çiya tune ye. Ji xêrî gelikî newal, gelê newal hene meselen der hene. Tê naskirin derdorî wê bi selem geliyê tîran tê naskirin kevirê büyük. Eva tiştekî yanê ji dîrokê de bêlî îşte girêdayî Reco ye. Bi hesin, hebûnê hesin bin erdê wê Reco tê naskirin heta dîrokê cem recîmê di mekteba de me dixwin bi hesin tê naskirin. Hema avê wê tune ye. Av di Reco de, merkezê Reco, derdorê Reco tune ye. Hew kêmasiya evê çîçkê heşîniyê xwe gî xwezayî ye, ney avî ye. Avê Yani bejî ye. Bejî, ava tevî nîzik jê ve ava reş e, sînor e no. Heta avê me yê vexwerdinê, avê Reco vexwerdinê jî li wir tê, bîr li wir kulibîn. Dihat, av li wir dihat. Kevirê ker heye tê naskirin. Di vo demê paşê de pir nav û deng jî bi belo bî nav û dengê wê. Wekî din meselen çiyayê navî çiya, çiyayê Mîra, çiyayê Kurê, çiyayê Hûpka, çiyayê Navî vo çiya giya ji ku derê hatiye? Çiyayê Mîra. Bi Xwedê çiyayê Mîra yanê ji navî Mîr Emîr e, bi erebî Emîr e. Ekîd 100% mîrik bikûn hebî meselen di wo demê de. De wo Mîra jî dîrokê wê bi debit ez nizanim. Lano heta kolê di me yanê me dixwest em nas bikin hew navna eyn di wê demê de em zarok bû jî me dixwest em nas bikin. Yanê kesî tu dîrokiyana yî baş gav kalê me nizanîn. Devokî bû. Kê çi gotibû Kê çi gotibû wana bibî. Ne me got Reco yanê işte Mesela çiyayê herî zêde em bêjin bayê xwe xweş dihat Reco bi nav û deng bû kîjan e? Çiyayê sek çiyayê ku ji sînor vê Tirkiyê ve nêzîk bûn bayê wan çîkê germ bû. Ji ber ku sînorê ji mabînî çiyayê di me û avê reş û heta çiyayê di Amanosê, çiyayê di Gewir. Em me vêr dibên çiyayê di Gewir. Mentiqakî zilzal bû, kevirê reş bû. Heta bayê ku dihat havînê germ bû. Zivistanê jî pir sar bû Reco. Merkez Reco zivistanê pir sar bû. Ama tu derketo çiya na cew tabiî bû. Havînê xwe jî germ bû. Ama çiyayê tevî yanê zêde ew çiyayê bilêl heye. Hafê Çençelya, hafê Hulîlê gundin taban ev no. Yani ew çiyayê bilind bî. Meselen çiyayê di gundî Qude, gundî Derwîş. Hev çiyana hem bilind bîn hem jî hinekî li sînor dûr bîn ba yebdu bayê wan çiçik hûnik bî, baş bî. Yani dihat qebûl kirin. Em havînê Reco germ e. Reco havînê xwe pir germ bî. Çandinî çû bû tê de? Çandinî bi Xwedê ji zarokiya xwe de heta niha çandiniyê çiyaya yî ye rez e, zeytûn e. Ema deştê do Reco Golê Hûpka hebû dihat naskirin, digotin Golê Hûpka eva ciyakî wekî deştekî dûz e û tê de av kom dibî, top dibî av zivistanê dima heta biharê. Biharê ew gola piştî hişk dibî av dikirin bîstan. Xetî, xetî tê de meşhûr bî. Xetî deştê Golê Hûpka meşhûr bî. Êdî êdî du reco jî çandin. Leno deştê reco jî av tê dibî gol. Ema genim tê aqilî garis dişandin. Garisî wayî biçûk ew garisê hûrk spî diçandin. Hem yanî xwarin Nan jî ji wê çêdikirin û dewar jî yanî didan mirîşka jî. Ew garisa ema va ji salê 80 û vir de da ew garisa hinda bî. Nizam neçandin nediçandin. Bi îtîbar gî pir bî kirin rez meselen kirin dar ber êmişxane încas hatin îçandin. Hin ciya hebî ev zîraet hebî. Deştê xwe biçûk e yani. Gund bi çi dihat naskirin wek milet? Bi Xwedê wek gundêr din yani piraniyê di zarokê xwe de ez dibêm yani cûtkar bîn, xwedî pez bîn. Yani pez pir bî, pez hebî. Ê pir jî mî, mî bîn. Bizin di zarokê min de ez emrî min 15 salî bî. Recî erê recîmê men'a kiribî. Bi destî bi yani li ser navî yekî Kurd di îhracê de seke recîmê men'a kiribî digot Arif Îbiş hew Hew biryara derxistiye. Çimkî Kurd e. Yanê te mena dike, te xera dike, aborî aborî te xera dike û dixe üstü te, te we dike. Yani ev tişta balkêş e, rind nehat aqlê min. Ema piraniyê mî bîn, bizin hêdî hêdî paşê bizin jî hewandin, demkî yani salê heftê û şûn de bizin jî hewandin. Ê meîşet pir li ser vê tiştî bû. Xwedî pez, pez bûn, cûtkar bûn îşte û aborî ne navçeyekî zengîn bû. Niha bên wek Cindirêsê, Cindirêsê ji Reco zengîntir bû. Şiyê deştê xwe fere ye, şero. Aborî yani hinekî sînor hebî, yani qaçaxçitî. Ema tu tiştî aborî tune bî, yani zaten em gizanin mamile tiştî we tune. Lê ema yani ne ne sîfîlbînî yani birçîbûn çê bibe jî ne wî şeklê bî jî. Yani civakekî şoxil dişoxilî kar dikir. Yani kedkar bû. Kedkar bî. Yani ez zarokî xwe da zanim pezê me hebî, me sîfîltî nedîbî. Taybet malê xwedan pez yani herdem pere dibî, xwarin dibî û çi dibî yani başxeyî malê dibî. Karê şivantiyê xweş bû te dikir. Bi Xwedê karê şivantiyê ji ber ku me jê dixwar. Yani her tiştekî tu fayde digire tabii yani tu mecbûr e pê de jî tê girêdan. Tu jê dixwe tu pê de tê girêdan. Ez heta niha ji bo çi yani tiştîn wê demna tên bîrê min min du bi hevalî xwe re digot ez niha li vira bî mihake her rojî înê ez û du hevalî min din hene. Em darin digerin şîrî mî ol ku heye du kîlo em dikirin tînin bikin telme bixwin. Her roj înê. Heta niha erê. Bi rastî xwarinkî li cem Kurda yani xwarinkî pir baş e wek most e. Yani eynî wek most çiqa tu bixwe jî. Însan pê nexweş nabe, pê nayşê. Dest wê ez dihû min bi hevalê xwe re digot. Min digot ev telmena demê payîzê tu sibê hîn dinê reş sihirayê te pez berdida tu digîş çiyê orta pez diket pûş diskinî hîn rûyê nedayî ser te te telmak çêdikir berî rû derkevê. Yanê bawer ke di wê demê de jî û niha jî giv dest mekeve xwarina tewrî baş e. Bi malê dinê dike. Erê walla. Walla malê dinê dike. Wekî din em bêjin di nav Efrîn de doxê meselen tu ke behsa Reco bikî di nav milet de Reco bi çi tê naskirin? Hunermendê xwe hene? Bi Xwedê dema ku hunermendê wê demê Cemîl Horo bî, Elî Tico bî, Beytaz bî ê ku yanê dihate naskirin. Ê berî wê demê gotin Reşîdê Memçûçanê bî, Ebdê Şerê bî û Dîk bî û Dîk ez gihîştimê û Dîk min dît carkê ez cemaetkî wî hazir bîm tembîrê dixist. Yanê hunermendê me yê Reco ev demê paşê de derketine yanê. Hindik pir derketine hene. Bes ne wek ê berê ne. Wan çanda çanda kurdayî rastî diparist parist. Hene di va demê de jî hene ji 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 hunermenda ji tembûrvana ji yanê heye. Ez pir nas nakim jî zêde ema hene. Belê. Weke em bêjin adet û irfê gund meselen em bêjin ê Reco bi çi dihatin naskirin? Adetê xwe yê kevin heta royê hîro parastine çi ne? Bi xwedê adetê kevin û hatine parastin yanê ez teqrîben kanê nemane. Çimkî xêr e çima neman? Yanê her tiştek nû dibe, tiştên nû derdikevin. Yanî em qasî civakekî atîfî bûyî û em zaneyê zanyarê xwe jî hebîn ne tune bîn hema nisba kêm bî. Yanî di wê demê ev dibên berî salê di heftê de meselen yanî însanê zane însanê di rewşenbîr kêm bîn. Zaten yanî çêstî û şûn de Zorkê di me di mekteba de çişkê yanî cî girtin, dandin, istandin bajêr re. Yanî însanên me belkî piranî însanê di me kalkê di me wê demê ez dibêm de mirin bûn û mirin bajar nedîtibûn. Nedîtibûn yanî pir efûyî bû jiyanekî pir xwezayî jiyan dikirin. Urf û adat tabî je meselen Miriyê wan, dawetê di wan, şahiyê di wan, şahiyê dînî hebîn, mewlîd dixwendin didan. Yanî ev tiştina gî hebîn heta demekî hebîn. Lê hêdî hêdî tiştê ku yanî tiştê ku tê bîrên min yanî ez kanim şêst û sisiya şêst û çara de tişt tên bîrê min û vir de. Çimkî berî wê emrî min şeş heft salî ye. Yani ebêm tiştin di pênc saliyê de pên bîro min jî dibe emrîm 56 bin jî. Yani işte adet û erfê wan dewatan hebîn. Ser miriya heta hebîn. Yani konim bin işte mirîk rehmetî dibî hemî Cîranê di wî, derdorî wî, mirovê di wan bi hev di re dibîn alîkar. Yanî nîvanê hev di dibirin. Her kesî nîvanin dibirin cem xwe nan didan. Heta daweta de jî dawet bi çar rû, pênc rû, heftakê dawet dibîn hev gundinê derdorê mirovê di wan, cîranê di wan gî dihatin. Alîkarî hev di pir dikirin. Yanî di wê helî de meselen her malekî gundik dibir cem xwe. Yanî li vî gundî deh kes hatin, 20 kes, 15 kes. Hev adet urfet yanî hêlî alîkariyê de. Heta karî hev di hev de re yanî gi pale bî gî gî ser bêdara demê ku top dikirin ew genim ceyê nîsk nokê çiyê çandine bi hev de re dîsa dibîn alîkar heta devdevî payîzê kê xwe xelas dikir bî dara dibî alîkar yanî hebî ew tişta alîkarî hev pir dikirin. Em bêjin hêvar û wextê we çû derbas dibû wê demê. Hêvar. Bi rastî pir yanê. Ille hêvarê zivistanê te dî dirêj bûn jî. Zaten ê zivistanê hinekî top dibûn ser hev civak. Yanê cîranê di hev de mirovê di hev de. Çimkî havînê li kar dereng diman. Yanê dinê reş dibû şûn ve dihatin. Sibê zû de heta wê demê gi gi şivan li ber pêzê, gi li nav milkî xwe dişuxilê, zîraetê dikê çi yê dereng dihatin. Civakekî li kar jî hez dikir. Yanê di gwîna bavê di me de, kalkê di me de pir li kar hez dikirin. Karê nav milkan pir hez dikirin. Ema piştî cîlê di me û vir de da hêdî hêdî hew tişta yanê ne ku lê hez ne dikin. Dîsa însan dîsa li karê xwe hez dike. Milkê pezê xwe yê çiyê xwe yê lê hema çi ye mecbûr bû civak zêde bû hicre çêbû. Çimkî pêdivî cîhanê malbetikî gem bibên pênc kes bîn ewna îşte bi jin bîn bi qij zar û bîn bi der bîn bîn 20 û si Mecbûr bîn ew milk tim hew milka ye, erd tim hew erda ye. Mecbûr bî hicre çêbîn. Ema zivistan tûp dibîn çimkî şev dirêj bîn û zû dihatin mal. Em bibîn îkindi derbas dibî berî şîva mecbûr in pezê xwe înin mal, mecbûr in werin mal zivistan e, sar e, baran e. Şevê zivistanê tûp dibîn. Tiştê ku baş tê bîrê min şevê zivistanê Xwarinê ku dî dinan. Çi bû? Şevê. Noka hene lê tune ne xwarine. Eger hebin jî mehê 5 milyon gerek e tu bixwe. Lê wê çaxê pir bû. Erê. No ez unguv hebî. Eger însanek birşî ba rûn hebî, dimisî reza hebî, dimsî tire. Mij, hejîr, kewsan em dibên hin dibên qusan em dibên kewsan. Gûz hebîn, beîv hebîn. Yanî va xwarina niha bawer ke mehê 5 milyon gerek e tu bixwe. Û hîn em belkî zorû di me jî belkî tiştina nexin. Nax. Çimkî Her teref hat. Pê giran dibe. Niha me ne got telme. Telme li mal du caran em çê dikir. Yani heta rêzan ê mezin e bavê zorgoy dist şen poriya dixe yani jê hez nake. Zorok jî gun nadin yani du poriya dixe. Çimkî ne elmî ye yani ne xorî berê. Eger lezetê wê jî nahesê. Hew xwarinê wê demê niha tê bîrê min yani însan hebîn dihatin teban ew jî cem rez jî hebî. Tiştin di çê dikirin me jê re digotin tek. Tek cem me digotin tek çi ye? Tirî gûbxwe hişk dibî. Yani êdî êdî av jê ew dibî li ber royê mesela pir dima di ewê de. Hewna top dikirin dikirin kûzikî û hiltînan zivistanê derdixistin av berdidan ser bi kevçi dixwarin. Wek tu çû tirî dixwe. Belkî yanê tamê xwe ne wek tirî bi debit çi dibî ema şîrînbûnê wê xweşbûnê wê zavakî me hebî metikê me biribî aşiqê dibî her carê de digot ez ji berî wê tiştî naxwim. Tiştê de nedixwar ew dixwar. Ew şevê zivistanê bi rastî kombînê birakagî xwişka ênişta yanê ev bibêm di xanî jî ew bîn xaniyê me xaniyê dikevin. Ê diqorî. Diqorî bîn û dirêj bîn ser du qantirma xaniyê ser sê qantirma yanê pênc şeş û de diçî hev de sahî qut nekirî bî ama mesahetî wî qasir wê bî. Ama jin, zor û quçik, mezin, kal, pîr gî nav hevdarî dinişt. Bi rastî yanî jiyanekî exlaq hebî jî, exlaq jî hebî. Yani belkî însanê şaz hebîn, ne tune bîn, ema nisbak pir kêm bî. Yani ê ku bi şaştiya difikirî, ê ku dixwast meselen ya xerapîkê bike ya zirarîkê bike bi hev de kêm bîn di wê demê de kêm bîn. Ya rûn min xweş bûn. Evet. Hinek agahî derbar Reco û xweşbûnê wê û belkî te hinek tişt ji bîr kirin jî lê bi tam me Reco nas kir bi xêra te. Niha em kê derbas merheleyê em bêjin êrîş demê ku bi ser Reco ve hatî. Yanê ji bîstî çeleya 2018 de demê êrîş êdî giran bû em bêjin him Reco û derdor Reco û Efrîn û giştî navçeyê wê rast êrîş hatin ji aliyê dagirkerî ve. Wê demê tu li ku bûyî, rewş bi çi rengî bû, demê we balafir dîwin êdî bi çi hesiyan em dixwazin nas bikin. Berî yî wê rojna em ê tim bîr hînin û em ê bibin lekakî reşiyê li ser eniyê ku her kesî destê xwe di wê pêlangna de hene, qirkirina gelekî bîra me re tînê ser Kurda dihatin. Rastî berî ku şer dest pê bike çend sal destpêkê ehdasê di Sûriyê dest pê kirin 2012 Şoreşa Rojava berî wê ew piranî miletê me em Helebê li bajara vegerîn gundê dixwe. Çimkî çima em vegerîn ciyê parastinê parastinê bû, ciyê rehetiyê bû, ciyê emanê bû, ewlehiyê bû. Yanê ji 2011 12 de heta 2017 baş pênc pênc şeş sal no rastî ciyan yanê ciyanê her kesekî xweş bû ji her hêlikî de. Yek jê em ji hêlî aborî de belkî Rehet bûn. Rehet bû û aborî yanê di wê heftê nîskê heftê salên jî yanê emrî min 67 in. Heta vê rojê tu carî min nedît di hêlî aborî de rewşê ne tenê Reco, Efrînê tevayî û Reco jî meselê him sînor, him zêt, him yanê her tiştekî Kurda ji zîraetê, ji pez, ji her tiştekî pere kir yanê. Cem însên pere çêbû, aborî pir pêş ket. Sînor jî dişixulî, yanê xaçatî jî çêdibû. Lê ema ê pir jî, ê pir ji zeytê, zeytê we kir yanê. Tenekê zeytê berî wê îşte hezar, 1500 wereq, salê 2017 şer dest pê kir, 20 hezar û 25 hezar û heta 30 hezarî bû. Yanê aborî rim pêş ketibû. Û di hêlî tîcarî de, bazirganî de belkî Efrîn li seranserî Sûriyê a yekemîn bî. Va em waqeî bibên. Min didît ji ji Humsê dihatin, ji Hemê dihatin, ji Idlibê dihatin, ji Helebê dihatin. Yanê hêlî him dan û istandinê her tiştekî him tiştê dixwarin yanê mewad xîzaiyê jî him tiştê di ereba jî makîna jî qita tebdîl jî yanê rim pêş ketibî. Zaten bo vê jî yanê tiştê yanê mentiqa tewrî ewle maye û şer tê de nebîbî wir bû. Dijmin li ser vê jî pîlangê dixwe çêkirin bi ser me dihatin. Bi ser me dihatin yanê bi rastî eger tiştek navî xwe mafên însan û mafên mirova hebûn li alemê we şera qebîl nedikirin. Gelekî vê çek bi çekê xwe yî ferdî bi heftê teyre hin teyrê şer, balafirê şer hin ê keşfê. 58 ro ew berxwedana çêbî ev balafirna daneketin erdê. Tim li ser Efrînê û derdorê Reco. Ez di Reco de derdorê neh roja mam. Neh roja ez ne di şer de, rastî ez ne di şer de bî. Hema li ciyê nuqtê tibî bî. Yani me hin hevalê me tuxtir mumerdîran dibîn alîkar, birîndaran. Yek caran me birîndar radikirin tînan Efrînê. Neh roja piştî neh roja. Derdorê Reco teqgî ket ew kî yanê. Ket çemberekî milet civakê de nemû. Demê hew birîndar dihatin we wek dibê we îshaf dikirin wê demê tu bi çi dihesî mesela wek bavekî tu êdî dibînî zarokên Efrînê bi wî şeklî dibin. Du du şehîd ketin şehîd bûn. Taban ne ne li ciyê şer şehîd ketbîn li nuqtê de şehîd ketin. Pir tesîrkî zêde zêde mezin. Ew yek nuqtak bîrê min tê û du du jî du hevalî keç yanî emrî wan ne 20 bûn. Ez û hevalkî min niha cum'eyê hew jî li vir e. Bi erebî wî me hûnî hatin Efrînê. Jê re sîrûm rakibandin di erebê de. Rastî va heqîqet dike. Yek ji wan di kursî de paş de ez rîjim yek jî di kêlek şofêr di kêlek hevalê me cum'e de Ya cem min, milê nirî sîrûm sikinî xwîn dere. Yanî xwîn dere. Şimdi tê min got min got heval ka destê xwe min de dest min dore kir heta şûn de sîrûm şewalî. Got got ê me ne pirsgirêk e got birînê min ne xeter e. Got ez namirim. Got ez şehîd nabim. Got ez şûn de vegerim şer. Hema got navê hevalkî hevalkî xurt. Min navê wî ji bîr kir. Got wa hevala çi bî? Min got heval baş bî. Got na. Got dûnberî me têkin ereba got dengî wî dihat. Bi rastî hew jî şeziyak li hafê çav ketibî. Yanî xwîn dîçî çav de ew bîbî der bîbî û pir diqêrî. Wa hevala min navê wî ji bîr kirî divê giwarê aqlê min. Van nuqtê tevî yanê zêde ez pê îşam hew bî û zaten piştî neh roja jî ez derketim hatim piştî wê bi du roj ciyê ew ê gewirîn ciyê nuqtê tibî hat keşifkirin. Piştî wê bi çar pênc roj dîsa gewirîn. Hanîn berbenê. Li berbenê vegerandin çûn gundê Qêsim. Li wir yanê du roj ez nizam çi bî bes xeberê min hebî li heval yanê. Çiqas zirar Reco dî di wê fetrê şer de? Bi Xwedê xerabînê malan yanê ne pir wano zêde çimkî teyare bes sê çar cîya wanî kî li xist belkî heşt deh hewşî xerabî bin hema medfeiyê ofîsa pir qesif kir. Zirar dîtin, zirarê xaniya hat dîtin. Ema ji xaniya pirtir zirarê aborî madî pir hatin dîtin. Çimkî zêtê gel hebî, pezê gel hebî yanê hevna gî man yanê piraniyê man. Çimkî civak milet çima şerê bi vî rengî me nedîtî. Yani gelê me Efrînê hev şervan nedî. Cara yekê bî ew hesabnê temam ew nedibîn û û me me bi xwe jî bawer nedikir ino em ê werin bi sala ê dirêj bikê. Yani me digot mumkîn e dixwazin meselen wek dijmin pir xirab e. Dijmin digot îşte di vir de YPG heye, cenahê PKK'ê nizam çi ye filan. Yanî me digot ê şerekî demkî ê bibe deh rû, 20 rû meh, şeş meh yanî her kes veke. Ê ne nebî ew. Piştî wan neherû êdî derbasî ku derê bû, rewş çawa bû, rewşê milet ber bi çi ve çû? Heval milet em rastî bibên 90% herikî Efrînê. Em jî yek ji wan miletî bîn tevî. Gîd Efrînê de kom bî. Yani berxwedanî ma ema nisbakî biçûk. Hevalê me mesela hinek di hêzê cewherî de kar dikirin. Hevalê me asayîşê beşik ji wan YPG bî işte der bî. Van şer berdewam bî lê civak civakî me medenî yani em rastî bibên zû gund bû şikir. Yani erê em dibin berxwedaniya serdemê 58 roj û kez û viran dide lê hema em mera çîçkê waqeî bêjî em di gundê xwe de me berxwedanî kêm kir. Yanî însanê di me jî kêm man, pir hin tek tûk man yanî di her gundikina de. Heta yanî eger em piştî tabî ne me got tecrûbak bû jî tecrûba selefên me nedîtibû. Em piştî wê pê hesîn eger berxwedanîkî hinkî biba û her gundekî diha û bîsta û seda şehîd bida mumkîn hona jî neba. Lê di hêlekî de jî em difikirin biryarkî siyasî bû hatibû girtin yanê tu çiqasî jî bikê. Ya te çiqas li ber xwe bida wê hewqas jî giran. Efrîn êkê bibin. Eke Efrîn neno net meselê Tirka bû. Erê yek jê armanca Tirka bû ema armancê pir jî îşte Rûsa bûn, Îraniya bûn, rejîmê bûn, Xerba bû, welatê Rojava yê tê de hebî. Armancê yanê berjewendiyê ya di vê tiştî de hebî gi derbakî li me bixin. Ne tenê Efrîn, heta va herêmê li dijî, tu dibînê çi kirine, hêlikî Tirkiyê daxistin îçê, hêlikî dewlet yanî rejîm heta yanî kê vira mantiqê babê Dir'ul Firat da? Kê razî bî ku Tirk bibe? Rejîm bî. Heta meselê Efrînê jî, Efrînê yanî wek wek niha jî hin cara işte duhu divê gerek gî derkevin li Sûriyê. Yani wextê Efrînê jî divê hîn bidin me em têkevin hew Rûsava digotin em ên êlmên evişkê. Ew nezanê tevgera me çi ye. Miletê Efrîn wê demê demê di Efrînê de mayî xwe çû bi rêxistin kir. Mesela em bêjin 366 gund qulibîn hatin li Efrînê. Heger em bêjin çend gund tenê miletê wê hên nehatibû Efrînê. Bes ê herî zêde derbazî Efrîn bû. Di alî av de, di alî xwarin de, di alî çûndin hatin de rewşê milet wê wextê bi çi rengî bû? Rastî di wê hêlî de gelê me yê Efrînê merkezê yanî alîkarîkî vê hesab Yani xwedî li hev di derketin. Xwedî li hev di derketin. Belkî her malekî çar mal û pênc mal û ketin hiç malekê. Astengî pir hevdu re dernexistin, alîkarî giya bi hevdu re dikir. Û tabî rêxistinê jî hindik pir alîkarî kir yanî alîkarî jî civakê re milet re kir. Lê milet heqîqet yanî xwedî li hev derketin yanî li pêş bû, pir li pêş bû, derecê eynî yekemîn de bû jî. Heta 58 re. Ez hatim malekî sê ode bûn, du malbet berê li wir bûn, birayê di hevjîna xwedî malê bû. Û em jî hatin em heft kes, hewna bi xwe jî çar kes bûn û ê ku hatine wir jî du bira wekî yanê zêdetirî 20 kesa zêdetirî 20 kesa bî lê hema demek çû wana çûn ciyakî xwe din hewşkî xwe din dîtin ew derketin em man. Yani heva ez. Çiqas te zehmet dihat derketinê ji rec û hatinê Efrîn? Yani hên neh roj ji berxwedaniyê derbas bûbûn tu derketî. Yani em bêjin li hember gund din yani tu zû derketî. Çiqas te çetin dibû her roj rûyê din tu nema tu koyîn tu biçû te malê xwe bidiyo. Di Efrîn de mandinê me di Efrînê de ez venegerêm neçû nedît rec û carîkî din. Çimkî xeter bû yanî heta em carekî fikirîn herin em ka bibînin çi bû çi nebû me hevala digot ser telefонê digot çi xeter e neyê işte heta hin erebe çûn mesela hin kes çûn hatin qesif kirin ne heval me belkî berî vê wan li Cezîrê bi hadisê mirin Lingê hevjînê wî her du qut bû. Destê şofêr qut bû. Yani erebê medenî jî dixistin. Demê ji gund derdiketin. Demê yani piştî belkî deh roj tune bîn em li gund derketibîn. Li Efrînê vedigerin de tiştê tiştê xwînin mala xwe. Çi kê çi baynana nizam wî şeklî bû. Yani orta medfeiyê wan jî, ofîsê wan jî û teyrê wan jî medeniya jî dixist. Wacak em venegerîn. Çetinbûn zaten tiştî vê çetintir tune lê ya a zêde çetin yani li Efrînê a zêde çetin. Her roj, rojê su şehîd, 40 şehîd, 20 şehîd. Yani heqiqet Pir zorê we diçû. Ne bes zor, yani tu te guhdar yani te gul xwedina te digot ev qehremantiya ev berxwedaniya li hemberî va teknolojiyê wan qirêjtiya wan yani ez bawerim ez nedibim tenê Tirkiye şerê me jî kir, Rûsa jî kir, Xerba jî kir. Yani pîlang bî yani pîlang bî yani gûr nirînê diwan gûr axaftinê diwan hin cara li ser ragihandinê mero dizanî işte açık kêlek Tirka sikinê. Yani Tirka jî Tirka bi xwe jî yani digo digo ka binir NATO alîkariya me nake. Demekî alîkariyê te nekira tu ê ser nediket. Gotin we tê. Demê tu êdî hêdî hêdî ew biryarê em bêjin derketinê ji Efrînê. Mesela tu çiqas dem fikirî heta tu ji Efrînê derkevî, çiqas te çetin bû tu wê biryarê bistînî tu malbetê xwe tev milet derkevin. Milet belkî piştî pêl bi pêl di destpêkê de beşek derket. Lê beşê pir mo. Yani beşkî biçûk derket. Yani milet xwe lê dixist, hevala vê nîqaş dikir, ser haciza ka neçin, berxwedanî em bikin. İşte dijmin tim şer nabe. Hevalê me serkeftina çê dikin. Yani waqê jî heya heyvekî heyvek û çend roj serkeftin bû yani. Yani bi roj teyran wan lê dixist pêş ve dat çûn. Pêş de dihatin bi hin herîmê gundên me de ama bi şevê hevala lê dixist digondin sînorê Tirkiyê. Yani hêzê li Efrînê hebû bi şev û roj dixebitî ji bo ku Efrîn nekeve. Dixebitî. Belkî hin ciya de kêmasî çêbû yani em bibên şer e. Te got şer yani tu bixwaze nexwaze işte hin cebhe ser diketin, hin cebhe şûnketin çêdibû. Yani hin ciya dihat kişandin mecbûr ne. Ama gotin motin jî yani gotin nav civakê de û dijmin elam elamê dijmin ragihandinê dijmin û digot nizam kî revî û kî çi bûye û kî ne çi bûye ev wê boş in ew tiştina gî tesîrî wê tune bî. Lê tu bixwaze nexwaze du meh 58 roj mesela berxwedanî hat kirin. Bi Xwedê mama ez derketinî min biryar a min bû, heqîqet a min bû yani biryar dew heftê mehê ez derketim. Biryarê derketinê min istand yani biryarê mandinê min qebîl nekir, min refd kir. Heta belkî min derdorê min jî got em bimînin der lê ez ez biryarê derketinê min da çimkî dijmin ez nas dikim. Ji bo wê te biryarê derxist. Dijmin î got dijminê xwe nas neke ê nikon bê şer bike, nikonê siyasetê jî bike. Dijminekî bi heftê teyreyî li te dixe. Te çû bimînê hew jî were tu jî bin alî wî de û te çi jiyanê bike yani. Bilaks. Ez niha li xweşberiyê me li cem min jiyana min î tewrî bi rumet umrî min 67 sal in jiyana tewrî bi rumet ez niha jiyan dikim. Sebeb çi ye? Çimkî ez bi vê heqîqet dibêm. Zorwê min min bi rêva dibe. Ev zorwê xwe re dibim alîkar. Kurê birayê min min bi rêva dibe. Ev vê re dibim alîkar. Kes zorê li min dike tune. Xwedî derketin li min ji dê û bavê me pirtir xwedî li min derdiketin heye. Azadim ez kud vo derim ku vo têm. Kesik nabe tu çi dikê? Ev azadî. Ez wê azadî hona dibînim. Te azadî li ku çêkir? Ne tenê li Reco. Demê hûn hatinî li vi derê û rûniştinî. Piştî hûn hêdî hêdî hatin vir. We çiqas ber xwe da ferqê navber jiyanê we yê wir û Efrîn çi bû? Yani rastî destpêkê zehmet bû. Çimkî xêr zehmet bû. Yanê dijminekî bi ser te dihat û derdorê te dijmin hîn kesê li dijî yanê wek rejîm û Rûsa û Îraniya û vira li derê hîn wa jî hesab bikir hema me bibin û herin û kudo bidin û kudo nedin û wek peza ji xwe re bikarînin. Ew wena difikirî. Lê em ez wek şexs wena nedifikirîm, min bawer nedikir û min bigotana jî bawer nedikir. Çimkî xêr e bingehekî rêxistbûnê heye navê civakê de. Yani em berî derkevin işte tu bixwazê nexwazê li wira meselen me bi sala xwe bi rêxistin kirî komîn hebîn welew me got Dibe ku kêmanse hebin ema bingehekî rêxistbûnê hebe. Li ser wê jî zû te ser kir di çend roja de min vir Til Rifetê dew 80 mê ez hatim Til Rifetê dew heft el em hoşê bîm dew heşt hatim vir. Yanî di xîlarê heftakî de komîn û meclîs hat ser ev dew der der bike çê. Ema jiyan tu bixwazê nexwazê jiyan zehmet bî. Ne yanî bi xwe yanî tu îşte koçber bî di bin teyra de te bi hezara şehîd şûn xwe hiştin. Hîn zarokên me erê mimkîn e zarokên min şexsî ne di nav de bî ema ê di birayê min tê de bîn ê birayê min yek du di şehîd ketin. Ê cîranê min bûn, ê mirovê min dibûn. Yanî hîn me nizanî hew li ku ne, hinek hene, hinek mane, şehîd ketine, şer dikin. Yanî destpêkê pir bi zehmet bû. Ema êdî êdî tu mecbûr e, tu mecbûr e jî rewşê rewşê Kurda tevahî. Yanî tu tu tewazunekî çêbikê, pîvanekî jê re çêbikê, ne tenê Efrînê we bûye. Yani ez tim vê gotinê heta niha jî dikim çima ne Efrîn tenê bin Kurdistan gî bin dest. Kurdistan gî bin dest. Gelî me tevahî bin dest. Ema tenê em bên Efrînê wala rec û milkê min û nizam çiyê min û filan. Erê erê ne ne neba ê baştir ba. Neba ê baştir ba. Lê hema dijminekî dijminekî rastî xirab e ema gor xwe jî bi zanebîn jî difikire. Derbê wê li Efrînê ne tenê ji bo niha bû. Ne ji bo niha li Efrînê bi ser me de. Ji bo destpêka şoreşa azadiyê de ev hesret û kîn e ji Erdogan re. Eger rokê em bêjin Efrîn rizgar bû tu vegerî Efrînê tê çi bikî? Efrînekî wekû Kurd dixwaze em ê vegerin jiyana xwe berdewam bikin. Ema wekû dijminê di Kurda dixwazin ez wê jiyanê qebîl nakim. Îro ev vegerim ez qebîl nakim. Wê jiyanê ez qebîl nakim. Jiyana koletî wek berê heqîqet ez qebîl nakim. Ke Efrînê gî bidin min ez qebîl nakim. Çimkî xêr e 50 sal in tekoşînik tê meşandin. Bi deh hezara şehîd hatine dandin û me carîkê gotî em ê bi ser kevin û em bi ser ketine. Ama civak yanî kî çû dinirê dibê çi nabê çi kî çû dinirê mila binirê. Ama gor nirîna min em bi ser ketine. Çi dixwazin? Em jî di wê hêvê de ne û demekî nêz de hûn vegerin ser axa Efrînê û Efrînekî wekî wan dixwazin û xeyal dikin û em bibînin û tê de jiyan bikin. Em spasiyê we dikin ser vê mêvanperwertiyê we. Em jî spasiya hemû ragihandina me dikin û serkeftinê ji hemûya re dixwazin. Kesê ku dagirkerî nepejirand û qebûl nekir ku di bin siya wî û ala wî de jiyan bike, Ji Efrînê derket û neçarî derketinê ducarkî bû. Ji ber him fîzîkî ji wê dûr dibe û him jî bi rihê xwe yê ku weqa sal di wir de jiyan kiribû jî ji wir dûr dikeve. Lê her tim jî xwesteka wan e ku rojekî niha berî rojê din derbazî nava axa Efrînê bibin. Bi vî awayî jî em vê serpêhatiya malekê bi dawî dikin. Heya serpêhatiyekî din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.